Xwediyê vî dengê bilind û zelal yê ku meqamê kilamê bi têlên ribaba xwe wek lemên behrê nerme nerm di ser hev de diqelibîne û gazincê xwe ji dinyayê dike, hevalbendê Miradê Kinê, dengbêj û ribabçî Silêmanê Dengizî ye. Bera xwezayî xwedanê tenê li jor bi hevar ba û bera xaliqî cebar nîşanê bi guzar ba. Emrê apê Silêman ji 80 borî ye. Çavên wî baş nabînin, bergohka wî xira bûye û deng jî naçê. Lê derfeta wî nîne ku bergohkek nû bistîne. Dinya zemana bibirî. Ew li gundê Elfan yê bi ser Stewra Mêrdînê va bi hevjîna xwe re di malek ne tu mal de di rewşek hêjar de nexweş ketiye û di nav nivînan de ye. Dedê min jî qul nabîn kir. Rebaba wî ya ku emrek pê re derbas kiriye û di dawet û dîlanên bi hezara bûk û zavayan de li ber govend hatiye gerandin, bi dîwarê odeka wî ve weke ku şîna salên borî digire, bêdeng ketiye. Ji xwe tilî û pêçikên westiyayî yê dengbêjên navdar jî ne li ser kewna xwe ya berê ne. Niha hevalbendên wî kewên wî yên gozel in ku bêdengî û tenîtiya li emrê wî tenê carna bi qebeqeba wan kewan belav dibe. Dinya dî, me dinya dî û hal nema, dest nema, çav nema, kêf nema, eşq nema, Kazê cih çi kuma jê? Mala dengbêj û xemxurê muzîka kurdî Silêmanê Dengizî ji şert û mercên jiyandinek bi tendurist gelek dûr e. Kamkêşkê xwe avîtiye dîwarên malê, teniya sobeya zivistanê ya ku hêj li erdê ye li tevekî dîwarên malê ketiye. Di barîna baranek de ji qul û qerşên xanî dilop tên xwarê û sekana di bin wî banî de xeter dibe. Take debara wan mûçeya kêm ya extiyariyê ye ku ew jî têra wan nake. Cîranên wî bang li xêrxwazan dikin ku xaniyên wî durist bikin û bergohkek nû jê re were stendin. Ha dirûma wî ne baş e yanî deng nema deriyê nema kare her rû bê. Rewşa wî ne baş e. Ê wele berê dengê wî pir bû, dengê wî xweş bû û maşa daweta de bû. Berî milet dora wî tije bû, dawet lê dixistin, gundê Elfan giş dihat yanî ji dera çi gund hebû ê tevdê dora me giş dihatin lê çîk dikirin. Îro keserêkî nadiyê, nema kare rabe nikare îşkî bike. Pîreka wî ne weka berê ye, temîzlika wî tune, dixwazim xaniyê wî çêbibe lê kin jê re. Dengbêjê navdar ku zêdetirî hefteyekê nexweş ketiye û di nav nivînan de ye, di dema xatirxwestinê de bi haydarkirina me bi ambulansê ji bo nexweşxaneya Stewrê hat veguhestin, serûm hat dayîn, derman jê re hate nivîsandin û carek din vegeriya mala xwe û rewşa tenduristiya wî jî niha baş e. Abdulselam Akincî Rûdaw. Mêrdîn.